دەستپێکê me berê xweda şaredariya gel ya Çelebiye li wir xwepêşandeneke gel ya li dijî biryarê ne li gorî îradeya wan de hebû. Di dema got em gihaştin, me dît got xwepêşandan rastî êrişeke leşkerî hat. Hêzin Ewlehiyê yên hikûmeta demkî êrişî jin, gel û ciwanan kirin. Me jî xwest got em vê bûyerê bişopînin, lê hêzin Ewlehiyê êrişî mekirin û nehêştin got em bûyeran qeyd bikin û ji erebeyên xwe da kevin. Hewldan got destê xwe deynin li ser kamera û alavên me yên rakandinê. Dema got me ev yek red kir, bi eşkere gef li me xwarin, got ew çekdarên Hemzat û Emşad û eşîrên Ereb li ser me bidin gûrkirin. Hêzin Ewlehiyê ji me re gotin, ger hûn alavên xwe yên rakandinê radest nekin, em ê van çekdaran û eşîrên Ereb derbas bikin û peymana 29 Çileyê tune bikin. Hêzin Ewlehiyê yên hikûmeta demkî amade bûn û plan kiribûn got fitneyekê di navbera Kurd û Ereban de derxînin. فسنطالب من العمشات الفصائل والعشائر العربية بتدخل وننهي الاتفاق الذي مبرم بيننا وننهي كل شيء ونسكت. هذا ما قاله الأمن العام. هذا ما قاله بالضبط.